Denbash es Erikame de Gerwe Tokyo ye G Kanara Mine Japan Bukrudi. Es Japonime le Bidiru Jang es Kurdistanime. Es li Tokyo dijim le Giana min zimane Kurdiye. Ev sar niveke es zimane Kurdi dukhunime li zaningi ha Tokyo ye zimanen biyani. Min ziman rezman baş fan kiriye. Le pür bibin gerege ku ez jiwe ku ve bi Kurdî biaxivim. Ez dixwazin çîroka xwe bi we re parve bikim. Lojhîlata navên pîrbara mirovan dikişîne. Ji ber vê yeke lojekê ji lojam min ji bîryar da ku ez jî herîm lojhîlata navên bibînim. Le ez fikirim wekîjan we re baş be ku ez hermeke Lubnan yan Jordan yan Irak. Li bîryara min ya dawiye ew İstanbulê bû. من خطاب به هفکر و برخه دا استنبوله. پیشتی ده 15 سالن به برافیره دا نکه و ارده و ازمن ده نو لپرخه و شیدن. لی بداویه از بسلامتی گیشتی ملوجهیلات ناوین استنبول. لی چوا من کرد ناس کرن ده استنبوله وقت چیروکه که برکشه. هیچ مارا ملتی استنبول بهتری 15 میلیونانه Le navuan 15 milyonanda min mareke Kurd nasker. Cibo ger û geşta xwe min xanek odek cibo hefteke bi kêre bû. Derket xweriya we mare Kurdin û ez li cem wama. Û çîrok û qadara min bi Kurdan û zimanê Kurdî ra dest bikin. Ew marbata ku min nas kirin, mirov nigerek baş û qanc bin. Min xwest ku ez bi zimanê wan bi wan re biaxivin. Van çîrokên bajar û gundên Kurdan ji min negotin. Ve dema li cem wan min nas kir amet çiye û li gudere ye. Her çeşt bi wan re xweş bû û hevardî yekê baş min bi hev re derbas kir. Ez vê jî ber nekim xwarîna wan. Bi lastî xwarîna wan pir xweş bû. Vahîm berî ku ez kela û dorman nas bikim û bixwim. Le ew tiştek ku bara min bir û bara min şan Mirovatiya wan û mîvandariya wan. Hevarûne dîr pak û pir baş bû. Piştî ku ger û geşt bi dawî bû û piştî ku ez vegeriya me warate xwe Japoniya. Min dest pekir ku ez her tiştî li ser Kurdan zanebim. Min dest bi xwendina dîroka Kurdan kir û min tiştine li ser çanda û cîbaka Kurdan temaşa kirim. Le pir kefa min jî muzîka Kurdî la hat. Beriya muzîka Kurdî taybet mindiya kefa heye. Ji ber ve mindî zengîniya kerdor û muzîka Kurdî. Bi rastî mara wa ava be li ser van tiştin barkir. Xewînên niha ji min pirs bikin tu di kîjan hunermendê Kurdî giftar dikî û ji kîjan stranê Kurdî pir hez dikî. Le biherîn dora em behsa ve çîrokê bikine. Û ez ê dora ji we re bibêjim. Le wên ji min re bibêjin wên ji kîjan stranê Kurdî hez dikin. Di komentê de cibo min binivîsin. Xeman newxên bi çi zimanî be pirsgirêk nake. Tu kanî komenten xwe bi Kurdî, İngilîzî, Japonî, Türkî, Farsî û Erebî binivîsî. Ev civo îro, le li heviya min bin civo videoyan din. Alîkariya min bikim, bi likeên xwe û pirsên xwe ji min re di komenten de pirs bikin. Beşdarî kanala min bibin û bibin endamên civata min û subscribe bikin. Pirsa min e ya dawiye. Rikîjan heremî peyve gelek bikar tênin û rikîjan hereme bikar nayînin. Ez li heviya bersîva we me ku tu bi min re giştî ve derê malateya ve û nezik te bibînî. Herşat bin.